Û dixwazin vê îdê li tevayê miletê Êzidî pîrozî bikin û xisûsî eşîra Çêlka. Û înşallah ji Xwedê dixwazin îda xêr û xweşiyê bi ser miletê Êzidî hemiyê û dinyayê hemî û em aîlê xwe jî weke gotî miletê xwe jî tevayê wan. Ev îda pîrê Alî ve girêdaya Batizmiya ê heft roj in kurê min. Rojek du roja dibêjin nankê miriyaya û du roja şik yanû dibêjin cilşoya. Û rojê dîşik, roja ewilî pariyê xwe heft parîna pariyê miqedes in. Wekî çawa dibêjin hestiyê Şêxmend û Şêx Fexr û wan. Ev heft parîne şeqa rastî, aliyê rastî ê pezê sax dê di beroşê key, çênabe di hûr key û çênabe tam keyê şik. Dê kelînî kurê min, dê parzinî gel dê nayê li avê bi ewê ve, dê bê mala min cêwrî. Xweya li nêv hoza me de, eşîra me de ev îd pêk tê ij heft roj e. Û her rojekê jî rê û rismê xwe yê taybet hene. Teb'an wextê em heft roja vê îdê vekêşin, ev îd heft roja vekêşê, ew jî xêrhatina mêvana dikin û xêrekê çêdikin bi xêra Pîrê Alî û her mêvanekî bê seredana van malê çêlka bike, yanî li ser xweyê malê fere ke simatê yan zadekê li ber deynê bi xêra Pîrê Alî.